Barê welatiyan giran bûye. Guherdemekê di krîzeke nû de derbas dibin. Buhabûna nirxê derman. Krîza nû ye ku welatiyên Rojava pêmijûl bûne. Fermanber û karker êdî bû mûçeyên xwe nema dikarin derman bikirin. Laleş Zerdo, nexweşek ji bajarê Qamişlo ye. û mehane pêwîstiya wî bi 4 cûreyên derman heye. Laleş dibêje, li vî welatî divabe ku mirov 24 demijmêran kar bike, ta ku bikaribe derman û keresteyên pêwîst bi dest bixe. Ev dermana berê 500 were qîmet kirî. Anaka 2400. Yani 2400 mehê ev yek tenê eger goca 4 heb bin, anaka 4 hebat. Ev 2400 û êdî jî 3000 ev û çi qîse 5400 û êdî jî 3500 û yek dî jî heye ew jî bi hezarî ye. Yani ez mam ji dermanar bişixulim, ez kar bikim, ez ber dermanar jî nakêm. Ji xênî îca mesrûfê û ji xênî îcarê xwarinê û ji xênî hem ser textor û ji xênî yani ez nemakarim bi rastî li vê dekê buhabûnek bêhawe çêbûye. Piraniya dermanê Rojavayê Kurdistanê ji hundirê Sûriyeyê. Lewma taradeyekî bi nirxekî baş dikhiş destê welatiyan. Lê ji heyama çend mehan ve buhaya wî bi awayekî berçav zêde bûye. Hindermansaz dibêjin nirxê derman ji jêderê ve buha bûye. Ew jî piştî daketina nirxê lêreya Sûrî beramberî dolarê Amerîkî. ji مصدر بوها بو طبعا حكومتي بوها كرج ضغطة معاملة إجا إيمة مشكلة ما منطقة شرق الفرات مشكلة ما هي آمي شحن هي شحن تي 28% دافين سر 28% وقتها دافين سر قال لك زيدية تي سر درمات 28% في دا صيدري 25% فرقك مزند أورتامة وشامي دي شامي شحنتنا لا تقي شحنتنا إجا جبولو عالم دي بي درمان لفربو هاي Li Rojavayê Kurdistanê rewşa aborî xirabtir dibe. Ku bi destxistina pêdiviyên rojan e ji bo gelek welatiyan bûye bareke giran. Fermanber û karker ji gelek cûreyên mêwe û şînkayî bêparman e û bi mehan jî goşt derbasî malên wan nabe. Welatî dibêjin eger rewş wiha bimîne tu kes di welat de namîne. Lava Esad, Kurdistan 24 Qamişlo.